Doktor Renç Muhammed pisporê aborî ji Zaxo li gel me ye. Doktor dem baş spas bo amadebûna we. Min kêmek beriya niha behsa karîgeriya bûyer û diravê Sûrî û ew bûyerên li wir qewimîne behsa karîgeriya li ser bazarên din, diravên din dikir. Tiştekî asayî ye rû bidetin heta ya ku niha rû daye. Belê spas. Bêguman evro ev rûdanê li Sûriye peyda bûne ku rejîm hatiye guhorîn. Dergehê aborî de em sekine babetî zivrit bo Banka Merkezî ya Sûriye ku aya çendê şêt hejmûna xwe li ser bihayê lîrê Sûrî bisepînt û bihêlit bi wî bihayî de. Ev jî vedigerit bo wê îhtiyata hey ew qebarê hilgirtî yê çî zêr e çî hemî diravîndiyên cîhanî ne ka siyaseta wan ya Banka Merkezî ya Sûrî aye ka çend berhev e bo vê çendê û ev rûke em ê dibînîn wez'ê Sûriyê bi çi ast da ye. Bêguman her welatekê demê şilayê siyasî ve herifîn di nav de çêdibit û sîstemekî siyasî nû tête wêrê. Dest bi pêngavên xwe yê stratejî dikit û yekem ji wan a bar û guzeranê hawlatî. Ew jî bi rêka em bêjin monetary policy ye, siyasa neqdî ka aya di 40 wî bihayî kit, aya di şêt vî wî pareyî ew ê wênên serokê ew ê li karladayî yan jî hatiye derketin ji welatî ketiye wekî bijin roxaye ewan wê wan wêna li ser wî kaxezê rakit. Wate babet ne wêne ye, babet qîmet û seng û û bihayê wî diravî ye. Vedigerit bo wê çendê aya Sûriye çend şiyanên aborî hene ku bişêt wî kaxezî di sîkê de her kêşit û bihayekê pê bidit çi bi zêrî yan çi bihayekî. Ca doktor dişêt wî karî biketin, tu şiyanê wê di astekî de dibînî bi taybet ku kêmek beriya niha Banka Navendî ya Sûriyê Şiyana xwe nîşan dide bi daxuyaniyekê dibêje em berdewam in li ser karên xwe, mamelakirina bi vî diravî û çapkirina wê jî berdewam dibe. Belê bêguman neşêt. Yanî em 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 pisyara vê pisyarê bersivekî bo bidîn em dê vegerîn bo ew welatê ev rêke xweş kirîn ku welatê Sûriye ev rûke Rojava jî digel Bigehte vî astî ev astê nû ku ev herifîne di nav de çi bî û sistem nemayî û îdare nemayî û hukimraniya rasteqîne nemayî. Rast e Banka Merkezî li wêrê karê xwe dikir, dam û dezgehên hikûmetê li wêrê her kesekê bi wê guhêreyê çûne ser karê xwe, serokwezîranê li hêviyê ye heta deselatê xwe bidite kesekê dî. Ev e hemî deselatê şiklî ne, vê te min ji bîr nekîn ji berî Sûriye biherifit, sistem biherifit. Her dîsa ve deselat li ser hemî Sûriye nebî. Tenanet fermanberê Sûrî dest li rakêşana karî dikirin. Çunke mûçeyê wan nedibiye ta deh dolarek, 20 dolarek. Wate ew ew deselate nîne ev rûke. Her bank merkezî ye kengî deselat hedibit demê dahat bo hebit. Wate bo nimûne em bişên bêjîn meselen Iraq. Iraq rojane em bêjîn 4 milyon birmîla neftê virê dikit ji derve dahatê wê milyara dolaran e. Ew dê şêt vî kaxezî di sîkê de bikêşit. Yan jî heger hat û bû nimûne li Iraqê mişkîlek çêbî gihişte wê astê ew astê ji dest derkevit Iraqê de dê şêt bêjite Amerîka were te Iraqê saqit kiriye re bo me ilac ke. Bes aya Sûriye dibijite kê yanî dibijite kî ji welatî dibijit hîn hatin we peykerê serokê min li erdê de xelkê wê dibijite kê yanî dibijite Amerîka dibijite Rûsya dibijite dewletê di kendav çi kes tîne xelkê wê bi xwe ew ew em bêjin sistem herifandiye. Doktor Ren ji kerema xwe li gel min bimîne. Em bi hev re guh bideyne hevkarê xwe Bêwar Hilmî di nava bazara Duhokê de û ew guhertinên ku di nava nirxan de çêbûne û bi taybet li Duhokê em bizanîn çi ye û dê vegerim cem we. Belê wa diyar e ku şer û alozî li Rojhilata Naverast berdewam in. Ev ê jî bandoriya xwe li ser rewşa aborî li deverê heye, taybet jî ku vê dawiyê şer û alozî li Sûriyê çêbûne piştî ketina rejîma Beşar el Esed. Em li bazarê pare guherayne li Duhokê bondê bizanîn ku piştî ew şer û aloziyên li Sûriyê çêbûn çi bandorî ser rewşa diravî kiriye. Digel min de Heyran Serzêrî endamê sendîka pare guhera li parêzgeha Duhokê. Ev demê te baş gelek spas bi vê delîvê. Em bizanîn piştî şer û alozî li Sûriyê çêbûn. Çi gurankarî ser diravê dihatîne? Rewşa diravî çawa ye? Dolar giran bûye, erzan bûye, giştî pare çi lê hatiye? Helbet e ku dibêjin eger Xwedê neketin agir ber bo xaniyê cîranê te. Tu jî dê kevî di hedarê de dê karê xwe key, dê xwe derkevî an dê li hewar hatinekê key, tu jî dê tiştekî key. Îcar cîran ne ku dibêjin cîran bo cîranî. Vê gavê dewleta Sûriyê cîrana me ye. Ev tişte bi ser de hate xwarê. Vê rê jî teqrîben hindek hedar hatine wergirtinê. Dolar pîçek giran bû bes careka dî pîç pîçeyê tê de vexwarê. Çimku tirsek çêbû li sûkê de û li bazara û li hemî ciha. Lê vê gavê piçekê careka diyê zivrî teve heta 1515 çibû rojê ewil yanî her çende bazar jî nebû roja cum'e bû wextê piştî ketina wî lê evrokiye careka dî bi 1505 a ya bi çar a ye heta şeş a el erdê dî girantir e ji menteqên me li Kurdistanê dolar. Digel peydabûna şer û aloziya taybet li welatên cîran bandoriyê diket bilind dibî. Helbet piştî eko dibêjin rijêmek ya xwe sepandî piştî 53 sala 54 sala alemek tirsîtin ka dê çi çêbîtin ka piştî hingê aya dê çi çêbîtin bi cih hedarê xwe werdigirin wekî dî jî cîranê te ye wextê cîranê te xwedê neket agir ber bo xaniyê wî tu jî dê hedara xwe wergirî û dê karê xwe key dê eyalê xwe derexî çimku cîran e ma ne weye eve jî hedara wan ev tiştekî wisa werkirdin bes înşallah çi çênabît û piştî eve jî eve du sê rojeke jî hindek tesrîhatê baş têne danê û hikmeta wan jî neştiya hingê sala 2003 ya Iraqê wextê rûxiyay cêş munhel kir û niza wezaret nêro vê gavê teqrîben reîs wezerê wan wezîrêt wan yê ser şûrêt xwe yê birêve dibin vê aya Dahatî dê çi bîtin vica ew dê mîn te ser dewletê. Pêşbîniyê tewe çi ne? Yanî pêşbîniyê tewe yanî rewş bijîn îstîqrar bîtin dê dolar û dirav jî îstîqrar bîtin yanî çi pêşbînî te? Helbet Iraq dewleteke zengîn e ne ji tî Sûriyê ye an ji tî Tirkiye ye ku dibêjin dahatiyê Iraqê pitir e ji alemeka dî. Helbet di careka dî îstîqrarek kevîtê di çimku ev şere yê peyda bû neyê vêna tirê berî nûke li navbeyna Îsraîlê û li Hizbullah û behsê Hizba Îsraîlê û Hemas û tesîrê dixwe li menteqa me kirî navbeyna Îranê û Hizbullah Îsraîlê sarox dane neyê ku du bes piştî vê gavê ev e çû Sûrî nema ev bar dikên dê îstiqrareka baş kevîte di menteqê de û çimku wekî dibêjin Hîlal Şîî jê têt dîmahî bihêtin. Belê wa diyar e wekî amaje jî pê kirî ku li destpêka şer û aloziyên Sûriyê hinekê dolar bilind bibû lê piştî ku piçeke rewşa Sûriyê cêgîr bûy êdî dolar jî cêgîr bû bi giştî jî dirav hatiye cêgîrkirin li Herêma Kurdistanê taybet parêzgeha Duhokê. Nûçeganê Kurdistan 24 Bêwar Hilmî ji Duhokê li gel me bû. Doktor Renc ez vedigerim cem te ji Zaxo li gel me wî mêvanê bêwarê hevkarê me Gotinek kir li ser bingeha wê gotina wî eger ji we jî bipirsim ku dibêjitin dema agir kefte nav mala cîranê min de divêt ez hişyartir tev bigerim. Li ser bingeha vî gotina wî berê xwe bideyne duh bi taybet di hindek bazarên Herêma Kurdistanê de xelkekî berê xwe da kirîna lîreyê Sûrî. Tu vê berê xwe dana kirîna lîreyê Sûrî demeka wiha da çawa dibînî? Dirust e? Belê, zanî hindek wek teoriyên aborî diyar dikin ku bihayê her her diravekê, diravekê welatekê demê bigihete vî şêweyê ev şêwe herfî bi vî şêweyî Zehmet vegerite wî buhayê ew buhayê ji berî deh sala û ji berî pênc sala bi wî astî. Sakine eger em bên sakine 2003 em dînarê Iraqî berî bijîn. Bazar bi wî şêweyî dolar dakeft hate çwar dînarê Iraqî. Dolar hate çwar dînarê Iraqî heyva teqrîben heyva çar da pênc da şeş da şeş da heyva şeş 2003 dîv da piştî hingê si'r bû neh dînar û nîv deh û 11 dînar. Banka Merkezî ya Iraqê hingê si'ra dolarî deh dînara gel parê tebe 1500 dînara înat kire bihayekî resmî wate deh dînarê Iraqî beramberî wî 15,000 dînar dane her hewlatiyekê. Heke ev weberhênerêt me yan evên pareguhora karî wê çendê dikin bijin em dê lîrê Tirkî kirîn evrûke milyon lîre bi 200 300 hezar dînarê me bide du wereqe bi çaverê hindê bin ku ew milyona Sûrî sibehî biçite 20 wereqa û 30 wereqa yanî giran bibit piçekî zehmet e ev reqeme zehmet e em şên bijin deh sedê 15 sedê heta 20 sedê guhurîn bi ser de bêt bes aya ew agirê behs dikin û aya dê çawa karîgeriya wî ser me hebit Gelek şêwazê tên karîgeriya wê negatîf di ser me hebin. Bo nimûneyekî ji wan e. Li wê rê hawlatî erzan bûye. Ruha însanî erzan bûye, biha tê nema. Wate wijdan li Sûrî dê ête kirîn û firotin. Wate take kes dê ête kirîn û firotin. Çêdibit şerên gelek mezin li ser erdê Sûriyê çêbibit. Eger zivirt bû herzanbûna bihayê mirovatiyê li wil wan welatê ew ê zêde em bêjin rewt û teyar û û boçûnê ciyawaz di nav de hebin. Di di rewşeka wiha de Banka Navendî ya Iraqê dikarîtin çawa tev bigere Doktor Renc? Banka Navendî ya Iraqê siyaseta wî wadih e, ew a ez têgihiştîme. Her çende ne mukim e, em ne gelek ji Sûriyeyê baştirîn. Belam siyaseta Banka Federalî ya Emerîkî Iraq hevsengiya wê parastî. Em her dî sebeb hêviya hindê ve ne. Evrûke ew ew siyaseta bi kar tînit bo kontrolkirina bêjin beralabûna dolarî di Iraqê de bi destî. Heger evrûke kontrola wê çendê heye ku dolarê kaxez neşite Îranê. Evrûke vit ew dolarê kaxez neşite Sûrî jî. Her çende Sûrî ji berî ev herifîna çê bit biryar dabî pareyê rûbl û euroyî kar bînit. Belam dîsa ve ew lê digerin Sûrî lê digerin bi xelkê wê, sîstemê wê, nîzamê wê zêrî bikêşti ji wan welatên dorûber, dûrerî bikêşti li welatên dorûber bo wê çendê de ku hewale bikit bo ji derve. Ekîd ev rike guhorînê di komelatî li wêrê çêbîne xelkek dê berev qesta Ewropa kin, hindek welatê dî kin, her çende dê xelkek dî zivirit. Ev e ev e tebadila edwaran e di nav welatekî de çêbit. Em naçin wê babetî, babetê komelatî siyasî. Belê ev e dê karvedan wê ser diravî hebit. Diviya bi siyaseta Banka Merkezî ya Iraqê evrûke pitir berjewendiya dînarî de kar bikit. Evrûke wî wê çendê bikit ku bihayê dînarî hêj berztir bikit bo wê çendê ku çikî çaverêkiriya parê Sûrî bi çekê baştir her dê lê û yê Tirkiye jî çunke dê qebarê şerî di vê wan welata de dê kêmtir lêt û ew bi ca hatiye deynandin bo şerî dê bi çek kêmtir lêt. Em nabêjin dê gelek gelek baş bit. Bes dê baştir bit ji berî heyveke û dua. Vî haletî vêt Iraq jî bi çekê guhê xwe bide parê xwe bi çekê astê wê bilindtir lê biket zêdetir qebarê dolarî pavête di bazarê de bi şêwe hewale nek bi kaş wê çendê ka da hevsengiyê parêzit û em bi xêr bibînîn înşallah. Gelek spas Profesor Doktor Renç Muhammed pisporê aborî ji Zaxo li gel me bûy. Mandû nebin Doktor.